Di dema dawî de hin guhertinên mezin li Tirkiyeyê derketin holê ku ew helwesta xwe ji rejîma Sûrî diguherînin. Gelo partiyên Kurdî li Sûriyeyê van guhertinan li Tirkiyeyê çawa dinirxînin û heta kîjan radeyê wê bandora wê ser pirsa Kurdî li Sûriyeyê hebe? Tevgera Civaka Demokratîk tev demê ku serkêşiya Rêveberiya Xwesera Demokratîk li herêma Kurdî li Sûriyeyê dike, nêzîkbûna Tirkî û rejîma Sûrî bi nêzîkbûna qilsan pênas dike. Birêz Ebdilselam Ehmed dibêje ku wê bandora wê ser pirsa Kurdî li Sûriyeyê tune be. Bi hêza xwe, bi quweta xwe dijî terora DAIŞ'ê aştiya cîhanê tevayî dixe xeteriyê de. Hêzekî helîf e, hêzekî hevalbend e, wê ev hevalbend wê bimîne û di wê nirîna me de jî ev herêma me wê bibe herêmekî wek mehetakê ji bo avakirina Sûriya tevayî. Li aliyê din jî partiyên Encumana Niştîmanî Kurdî ENKS bi heman nerînê li vê guhertinan dinerin û dibêjin ku wê bandora wênê neyînî li ser pirsa Kurdê Sûriyeyê tune be. Birêz Mihemed Îsmaîl dibêje pirsa Kurdî gihiştiye qadên navnetewî û bi pîlanên dewletên herêmî ve nema bandor dibe. Kêşeya Kurdî di hundirê Kurdistana Sûriyê tedwîl bûye û nema rijêm karin veşêrin û xwe di ber istihqaqatê Kurdî de bidin alî. Li gorî hin siyasetmedarên Kurd jî got di dema ku dewletên herêmî li dijî pirsa Kurdî nêzîkî hev dibin, nakokiyên xwe jî didin alî, ji Kurda tê xwestin ku di heman demê de yekîtiya xwe ava bikin. Di wê dema ku Kurd xweşik hevdu nagirin mixabin dijminê Kurda hevdu digirin. Gerek Kurd ibretê bigirin û lev vegerin li ser bingeha projeya netewî Kurdî ew çarenvîsa wa di wî rengî de ye û hingî wê piştgirtiyê wan jî hebin. Di dema ku Kurdên Sûrî bi guman nêzî her du aliyên aloziya Tirkiyeyê dibin, gelo geşedanên dawî li Tirkiyeyê wê siyaseta wî welatî li hemberî Kurdên Sûriyê biguherîne an na? Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.